Serokvekîla Koma Dem Partiya Gulistan Kılıçkoçî di derbarê pêvajoya çekdanîn û xwefesehkirina PKK û avakirina Komîsyona Parlamentoyê de diyar kir ku divê armanca komîsyonê çareserkirina pirsa Kurd û demokratîkbûna Tirkiyê be. Serokvekîla Koma Dem Partiya Gulistan Kılıçkoçî îro li Parlamentoya Tirkiyê li ser mijarên di rojevê de axivî. Koçît behsa Komîsyona Parlamentoyê kir û got weke ku aliyê opozisyonê jî dibêje, divê komîsyon ne teknîkî be û li ser sedemên pirsa Kurd kar bike û bi perspektîfa aştî û demokratîkbûnê mijaran çareser bike. Sürecin bu isimlendirilmesine gerçekten şiddetle karşı çıkıyoruz. Di serî de em bi tundî dijî vê navlêkirina vê pêvajoyê derdikevin. Ez dixwazim diyar bikim ku eger em li vî welatî çareseriya demokratîk a pirsa Kurd pêk bînin, li şûna em vê meseleyê bi polîtîkayên teror û ewlehiyê îfade bikin, dê pênasekirineke ku bi rastî, aştî û civaka demokratîk esas digire, rasttir be. Endamên me yên komîsyonê diyar bûn. Di çapemeniyê de jî hat weşandin. Wek wekîla Seroka Komeya Koordinatör ez, Meral Danış Beştaş, Saruhan Oluç û Cengiz Çîçek em dê di vê komîsyonê de bixebitin. Mehîn bi awayekî fermî ranegihandiye. Em ê vê hefteyê ragihînin. Henüz resmi bildirimi yapmadık bu hafta.